Weşan amade dibe. Bawerim dest pê kir. Wel banî weka live nivîsê. Belê belê derket. Vêgam YouTube'a xwe jî vekirê ez ez lê çavekî wir jî nêrim. Li ser YouTubeê jî bi dest pê kir. Ah, wisa xwe dike. Em veka dê weşan me deqekê dest pê kiriye. Lê hê dîmen dîmenê me natiye barkirin. Ha, weşan hatiye ga. Newlo. Vêga em di YouTubeê de jî ne heyata ji hevê. Dikarî parvekirinê xwe bikî. He dibe ez jî ji şopînera xwe re bişînim naxwe. Ê ku bixwazin bere werin me temaşe bikin. Nana ma ji te weşanê şopîner bi bereket hatin vê carê yanî. Di destpêkê de wexta zêde zêde nedibûn vêga. Newlo. Ha. Ji xwe nava nava weşan de yanî yê ku derdikeve yê ku ji nû tên hejmar hingî zêde dibe. Newlo ez dîsa ez lînk ji şopîne rê xwe re vêga davêjim. Yên ku bixwazin bila werin temaşe bikin û ji xwe dibê em ê 3-4 deqa bisekinin. Newlo. Erê niha vêga te amadekariya xwe bike ez kengê te goz amade me hingî dest pê bikin. Vêga silav hatin jî weşan dest weşan dest pê kiriye. Naxwe ê ku bixwazin ava min lînk jî avêt ji wan re de bila werin temaşe bikin. Belê, em amade ne. Neyno. Wekî din em ji tenduristiya te bipirsim hewlê rewşa te çawa ji bo vê nexweşiyê? Ê wallah heta vêga em hê bi vê nexweşiyê neketin. Yanî em baş in lê derdora me ê ku nexweş ketin hene vêga ji hevalê min yenî sahne jî îro deheb bi vê nexweşiya korona ketine. Derbas bû be. Ew lê baş in ew jî li malê ne. Ne li nexweşxanê ne li malê ne. Yanî nizanim ka ê çawa bibe yanî ê çawa rê harê em jî nizanim. Wala em jî pêşa xwe nabînin hîna. Neylo. Na hesa. Ê ku te amade bî em em dikarin dest pê bikin. Heval hêdî hêdî li me zêde dibin. Ha yanî têra têra civatekî hene. Neylo. Yani ku tu bixwaze ez ê hema bavêjim ser Twitterê jî. Ew jî dibe. Ê ku ji wir jî bixwazin ber bila werin. Hema heva davêjim Twitterê jî. Kerem kina xwe. Em avêt Twitterê jî û em amade ne. Ê baş e. Te her tim berçav ken ji bo vêga te Na wala ji xwe ve heftîk çênebû min berçav stand. Yani me min zanîbû çavên xera bûne lê ez nediçûm ji ew kê nediçûm nexweşxanê ji ber ew kê yani min digot hê ez ciwan im min min xwe dixapand. Ciwantiya me jî va mesih derbas kiriye yani. Wala me jî sih derbas kir. Min digot ez ciwan im newlo. Navê ciwantî be ne ciwantî be îde hesab li cem te. Ê wallah min meyzand hew çê dibe ez dûrê nabînim ez çûm yanî ne zaf mezin im jimarê ne zaf mezin im lê dîsa jî ez dûrê nabînim va heftîkê berçavkam heye. Xezinê gelim. Herkes dibê tê derxê îdare nake lê vêga baş e. Derbas bibe. Karizma jî te zêde kiriye wisa. Spas dikim. Baş e xwe ku amade bî em ê dest bi bernameyê bikin. Belê em karin. Ê de baş e. Êvar baş temaşevanê nêje. Em bi bernameyeke nû dîsa li hemberî we ne. Vê hefteyê mêvanê me birêz Erdal Kaya ye. Erdal tu bi xêr hatî. Spas dikim, nav xweşiyê de bê. Mala te ava. Wek her bername vê hefteyê de jî em ê şanogerekî Kurd bidin nasîn. Bi destûra we vê hefteyê em ê Erdal bidin nasîn û çend pirsê min ê jî hebin. Li gor pirsan civata me wê bidome. Ev bername û bernameyê me borî û bernameyê me ku bên jî hemû li ser kanala me YouTubeê ya Şermola Performans tên barkirin. Ji kerema xwe kanala me bişopînin, biecibînin û şîrove bikin û me jî bidin nasîn. Berî ku ez dest bi bernameyê bikim, ez ê kurtejiyana mêvan bixwînim. Bi destûra we ez ê vêga kurtejiyana Erdal bixwînim û piştre ez ê dest pirsê xwe bikim. Ger pirsên we jî hebin, ji kerema xwe pirsa hûn dikarin ji me re binivîsin. Di navberê de ez ê pirsên we jî ger wext bimînê, ez ê pirsê we jî mêvan bikim. Erdal vêga destûra te ez ê kurtejiyana te ji mêvan bixwînim. Belê, kerem ke. Ji xwe kurtejiyan kurt e, yanî ez dirêj nakim. Neyla. Piştre em ê li ser wê jî pirseke min ê ser wê jî hebe ji te. Ê tamam. Erdal Kaya 1987 li Batmanê ji dayik bûye. Li Batmanê bi amatorî dest bi şanoyê kiriye. Mezûnê ziman û wêjeya Tirkî ye. Di 2007 de ew beşdarî şanoya bajêr ya Şaredariya Afyonkarahisar bûye û heya 2012 di heman şanoyê de dest bi lîstikvaniya profesyonel kiriye. Paşê wî li şanoya bajêr ya Şaredariya Batmanê lîstikvanî berdewam kir. Ew niha li Batmanê di koma şanoya Yenî Sahne de wek lîstikvan û derhêner karê xwe didomîne. Lîstikên ku wî tê de cî girtine û derhêneriya wan kiriye ev in, çendeka ji wan jî bixwînim. Piraniya we bi tirkî ye. Koca Dağlar Ağası ya Turgut Özakman, Ah Şu Gençler Turgut Özakman, Salak Oğlum Müjdat Gezen, Ömrüm Faslı Coşkun Irmak, Karma Karışık Rey Kuni, Haydi Karına Koş Rey Kuni, Boyacı Tuncer Cücenoğlu, Canlı Maymun Lokantası Güngör Dilmen, Öteki Lîstika Atölyeya Cimrî Molière, Albay Kuş Serbaz, Hristov Botçev û projeyên sînemaya ku ew tê de beşdar bûye ev in. Arok wek figürasyon tê de lîstiye. Bir Magandanın Son Üç Dakikası kurtefîlm e. İletişim Karmaşası kurtefîlm, Zar kurtefîlm ev jî, Beyaz Geceler kurtefîlm, Haziriyek bo Derengmayînê alîkarê senaryoyê, Şildim Bildim bernama YouTubeê û îşev wek karakterê Bakî rêzefîlma YouTubeê de cî girtiye. Bi kurtasî kurta jiyana mêvan ev e. Tiştekî ku me kêm gotiye heye? Na, spas dikim. Xwe tiştê ku kêm man em ê xeber bin serê vê baxivin. Em dikarin lê zêde bikin. Vêka Erdal dîsa ez xeyretna xwe te bixwazim. Wek her mêvan pirsa min yekem ev e. Ez dixwazim têkiliya te bi şanoyê çawa dest pê kir, pêşî wê hîn bibim û pirsa piştre em pirsê xwe te zêde bikin de. Belê ez spas dikim ji bo vê bernamê. Li Batmanê dema hê ez min dest lîsê nekiribû li mektebê hê ez 10 salî bûm, 10 11 salî bûm ji jiyana xwe de cara yekem me birine şanoyê weke ev lîstikê zarokan. Me birine şanoyê min li wir şano nas kir û wextê min temaşe kir min dilê xwe de got gereke ez li ser wê dikê bim. Ew kete şano kete nav dilê min lê min nizanîbû ez ê çawa bikim min şano di jiyana xwe de hê nû dîtibû. Piştre dema ez çûm lîseyê hingî li virê ewk hebû min îlanek dît li derve digot li ewkê li Halk Eğitimê ya Batmanê ê şanoyek dest pê bike hûn karin ser lê bidin û ez jî çûm got piçûkî em nikarin te bistînin. Werhasil berdane min ez derî de ketime, dîsa berdane min ez pacê de ketime, berdane min ez. Deriyê paş de ketime min bi zorê xwe da qebûlkirin û piştre meyzandin ku tiştek heye bi vî re bi vî hê ez zarok im hê ez nû min bi dest lîseyê kiribû. Werhasil min li wir bi amatorî dest bi şanoyê kir. Piştre jî hê em lîseyê bûn weke çend hevala vêga ê ku şanoyê dikin û karê sînemayê dikin lîseyê me hevdî nas kir. Ez piçekî ji wan meztir bûm salkê du sala. Ez Alan Ciwan, Aram Dildar û hevalê me Ridvan Algül. Ev heval me ku me got em ê komekê ava bikin, komeke şanoyê li Batmanê me komek ava kir û me provayê xwe li mesela dibû şev me provayê xwe diçû li dikaneke hevalê me hebû ya bavê wî ew ku qeynax dikir. Erê. Ya demir. Me darabê xwe didanîn û me soba xwe yê ceyranê vedikir û li ber dora wê sobê me provayê xwe dikirin. Û hê em zarok bûn yanî em diçûn me diko em ê şanoyeke ka dik ji me re lazim e, sahne lazim e nedidane me digo ka hûn çi fam dikin ji şanoyê. Werhasil me wilo dest bi şanoyê kir bi amatorî yanî tiştê ku me zanîbûn hebûn tiştê ku me nizanîbûn hebûn. Piştre me çend lîstik bi hevdî re em lêîstin û em tev belav bûne cîkî em çûne zanîngehê işte Alan û Aram ew çûne Stenbolê ez min li Afyonê zanîngeh xwend. Lê li wir jî min dev şanoyê nebarda li wirê şaredariya Afyonê ji sala 1993an ve şanoyeke wê hebû li wir ya şaredariyê. Ez jî çûm ketime azmûnê wê û min li wir konservatuar xwend. Ez li wir bûm lîstikvan pişt re bûm derhêner û ez 5 sala li wir lîstim. Û pişt re berî ku ez zanîngehê biqedînim li wir ew çêbûn, seçim çêbûn, hilbijartin çêbû û yê ku nû hat şaredariyê ew girt, şano girt li wir. Ew şano belav kir, girt û piştre ez jî hatim Batmanê. Li Batmanê hingî şaredariya Batmanê şano vekir ya bajêr. Ez jî di navûr de bûm. Lê berî qayyûm were mesela wextê qayyûm hat ji xwe Kenan jî behs kiribû. Şano girtin û hevalê me tev derxistin. Hê qayyûm nehatibû yanî ez mecbûr mam derketim ji wê şanoyê. Ez ji Batmanê çûm cîkî dî. Piştre şano jî hate girtin ji xwe. Ez dîsa vegeriyam me Batmanê û wextê Yilmaz Güney, sînema Yilmaz Güney şewitandin û piştre xera kirin ji me re bû kul, bû derd. Em çend heval me ku gerek em ji xwe re cîkî vekin. Sahnekê vekin, dikekê vekin. Û sala 2000 û çend bû? Berî sê sala wala tam nayê 18. Me yenî sahne vekir. Û me şano li wir, şanoya xwe li wir berdewam kir û ne tenê em lêstin. Ji Amedê şanoya bajara Amedê dihat, ji Wanê teatra Mencel û ji Stenbolê hevalê me dihatin ser sahna me dilêstin. Em diçûn, em çûne Mêrdînê, Wanê û Sêrtê, Midyadê û Mêrdînê. Em li wan re leyistin, ew kom dihatin ser dikan me dileyistin lê pişta ev nexweşî derket, pandemî derket. Piştî ku ev nexweşî derket, va salek bêtir em nikarin bilêzin şanoyê. Me piştî sal... Ez ê werim ser vê rewşa pandemiyê. Bila em di vir de derbasî pirsa dê bin. Zanê wextê em qala şanoyê dikin, ti carna min biseknîne, ez nikarim Tamam. Ez dest xeberdanê dikim, ez nikarim bisekinim. Wextê mesele şano bê ez nasekinim. Tamam. Ku mesele de dirêj bû, ez ê dest denim serê. Tamam. Bê te dîsa dirêj kir. Xemlek tamam. Vêga ez yani hem lîstikvanî û hem derhênerî jî kiriye. Ez dixwazim bê pirsê bi hêla lîstikvaniyê te bipirsim. Gava ku Erdal lîstikê didlîzê, em ê bê lîstik amade bû. Berî lîstikê işte ça bêjim 5 deqa 10 deqa gava ku herî ser dike. Tu xwe ji bo rola xwe çawa amade dikî? Rê û rêbazê te hene yanî totemê te hene tişkisa ev pirs Mensur ev pirs xwezî te ji hevalê min yanî sahne re pirsî bûna. Ez ê jî vexwînim meraq neke ew jî di Îstanbulê ne. Ew zêde hej min nakin dema ku ji lîstikê re 5-10 deqa dimêne. Tu zanî hingî ez gergîn dibim ez wilo ew ku dibim yanî ez dibê gerek tu pirsgirêk nederkevê. Ew jî ji min re dibê heyra pirsgirêk nîne ta re ji xwe re rûne. Ta re koşeke ji xwe re rûne va ji lîstikê re jî 5 deqa maye. Tiştek tune. Ku pirsgirêk derket jî em ê hal bikin. Tu ji xwe re rûne. Ez piçkî ew kim wilo berî lîstikê. Ez dibê gerek tiştek kêmasiyek pirsgirêkek nederkevê. Lê ya ku ez xwe amade dikim ez çawa bêjim berî lîstikê saetekê gerek ez li kulîsê bim, ez li dikê bim. Yanî ez berî lîstikê diçim û ez kostûmê xwe li xwe dikim û ji xwe re li kulîsê dirûnim an jî goz lîstikvan jî bim, derhêner jî bim ji min re bûye weke derdekî. Ez dibê kesîn me tiştek ji bîr kiriye derkeme ser dikê meyzenim ka deqor ciyê xwe ye an aksesuarek kêm e ne kêm e. Ez xwe wilo amade dikim. Yanî tenê wextê 5 deqa dimêne ez diçim li koşekê ji xwe re cîkî dirûnim, çavê xwe digirim piçekî ew dikim. Ji xwe re wilo xwe dirêj dikim û dema lîstik dest pê dike jî û ew kelecan melecan ji xwe tim diçe. Erê. Vêga te derhêner gelek lîstikan jî kiriye te jan te wisa derbas dibe. Carna wisa wexta hem derhêner û hem lîstikvan Erê çêbû lo jî çêbû. Diçe ser dikê di lîstikê de. Nava lîstikê de. Carna xweşbîr dike û kepçavê derhêner û selwat nerê me ka derkê me yan jî ev weriya ça dîsê. Erê û pirsgirêkeka mezin e. Wextê ez di lîstikekê de hem derhêner im û hem jî lîstikvan im bi rastî ew ke yanî tiştekî ji çawa bêjim zehmettir e. Wekî ku tu dibêje carna ez xwe ji bîr dikim, ez lîstikvaniya xwe ji bîr dikim, ez li hevalê xwe dibêjim ka çawa dibêjim ka çi dikin. Ji ber wê yekê mesela ê ku alîkariyê bikin weke alîkariyê derhêneriyê ew tiştekî muhîm e. Çünkü ji min re dibêjin te xwe ji bîr kir dîsa. Tu vêga ne derhênerî, tu lîstikvanî ka ji xwe re lîstikvaniya xwe mêzêne. Baş e, vêga ez çawa bêjim yanî em ez te bi hevalê min te hevpar hane Ridvan û Aram û Alan Kenan gelek hevalê me ku em her naskin heye min ke gava ku ez ji te re ez navê te ji waran dibêjim cihê te dikin new lawik ken li ser rûya xwe xuya dike. Newla. Nizanim lê ka enerjiya te enerjiyek te çawa heye û bêtir jî tişta ku em li ser işte medyaya civakî em dibînin em te wek di rolê komedî de bêtir dibînin. Yani xebera te ya. Di rolê komedî dibînin yani te ev rê ji xwe re hilbijartiye yan ev tiştên hemberî te yan mesela ku rojek rojeke roleke eke dramatik ji were hemberî te em te çawa bînin te qet li ser vê fikiriye? Bi rastî ez tenê ne rolê komedî leyîstim. Wextê ez li Afyonê di şanoya Afyonê de dileyîstim ya bajêr em dram jî dileyîstin, trajedî jî dileyîstin. Lê hevalê min jî her tim dibêjin rûyê te ji komedî re çêtir li komediyê tê. Wextê ku em vegeriyane Batmanê tenê ji hingî ve yanî sala 2012 ez hatim Batmanê ji hingî ve ez tenê komedî leyîstim. Carna birayê min ew jî ê ku yanî min li ser dikê yanî wextê ku ez dram leyîstim an trajedî leyîstim min dîtine dibêjin ew jî li te tê. Xwezî tu dram jî bileyîzê temaşevanê Batmanê hê ew nedîtine. Lê dibêjin rojke dram jî bileyîze niyeta me hebû ya bi rastî lê ev nexweşî derket. Tamam. Neleyîst. Wê niyeta te zê diva projê te de zê pirsim em dikarin ser niyeta te jî xeber bidin. Vêga ew hevalê min jî ê ku te got dikenin yanî ez spas dikim ji wan re. Yanî em zaf. Sal çêbûn em hevdî nas dikin ji çûkaya xwe ve û ez çawa bêjim min berî we dest şanoyê kiribû. Wextê min ev ji wan re got min got em şanoyê bikin hineka hê nizanîbû şano jî çi ew hevalê min. Ji ber wê yekê jî wextê min dibînin wilo kêfxweş dibin. Weke alan an aram. Ya enerjiyeke de kêfxweşî heye. Wisa xuya dike niha jî xuya dike mala te eva. Vêga em şanoger wisa ku pê veke Turkê bi me re heye yanî ya te jî Tirkî dibêjin dibêjte ceba wa ez wisa zimanê bêje bikim. Yani gava ku em Turkî xwe tişt dikin destpêkê de weke çavderiyê em li derdora xwe dinêrin yan ji mala xwe li ji pismamê xwe ji nas û dostê xwe digerin. Weke tevir newa û hereket newa nekê û mere dimînin. Ev ji wisa tesîrekê ser me dikin. Gelo enî nasekî tê wisa heye enî ya da ça bêjim ku tesîra wî nekê wisa ser dikirî û te bi rola xwe ve zêde kirî heye wisa? Yani ev mînak ne zaf dûr e, ev di rêzefîlma îşev de Erê. Karaktera ku ez dileyîzim Baqî 80% bavê min e. Hereketê wî tiştî ku dibêje heta birayê min got ez ê dawên te vekim. Got tu çima bavê min dileyîzê te ji me nepirsiya. Wî jî wilo heneke xwe yanî henek kirin bi min re. Got min ji parêzerê xwe re gotiye me dawa li te vekiriye heya te ji te bê got min got bavê te bê bavê min e jî. Bavê min karakterekî zaf komîk e lê heya ew nizanê heya wî jê tune got komîk e. Lê yanî karakterekî zaf orjînal e. Di vî karakterê ku ez dileyîzim zaf min hereketê wî û tiştê ku dibêje zaf tesîr kir ser wî karakterî. Û wekî dî jî wek ku tu dibêje kîjan rolê li ser dikê jî wextê di şanoyê de jî ez dileyîzim muheqeq yek ji min re dibe model. Di lîstika me yê serbaz de ewa ku em dawî leyîstin ew jî lîstikeke zaf xweş bû ya Hrîsto Boyçev vergerî kurdî kir û em li Yenî Sahne leyîstin. Ez dînekî dileyîzim dûr de yek li gundê me hebû navî Ednan e. Mesela ew min ji wî ji xwe re xiste rol model tesîra wî zaf ser wê rolê hebû. Ew zaf alîkariyê dide yekî. Got yekî ji xwe re bixe model rol model. Û wekî dî jî ji xwe ji piçûkayiya xwe ve yanî ez li derdora xwe zaf dimeyzênim dinêrim tiştî ku weke ku te got ez bibînim ez dixime tûrka xwe. Hê ez piçûk bûm pîrka min yanî şanogereke herî mezin bû yanî bi zarî xelkê dikir wextê ji me re qala mesela dikir eyn weke wa dileyîst bi zarî wa dikir wilo ez heyran dimam min lê dimeyzan. Ew ya yekemîn e ji min re yanî ji bo rol model. Baş e. Bêka te gava din qala sêrbaz kir di kurtejiyan te de ji lîske ku min gotin destpêkê de ji min got min got piraniya bi Tirkî ye. Belê. Hevalekî me hevpar jî wisa got ku ev cara yekemîn e ku Erdal di lîstika ku Kurdî de dilîzê. Yani bi navê Sêrbaz. Belê. Berî wê derfet nebûn yan te nûka rêya xwe vegerande Kurdî te çawa kir? Ez çawa bêjim cihê ku ez çûm ji xwe dema me dest bi şanoyê kir derfet li Batmanê zêde tune bûn. Ne wa dema zaf nedihêlan. Lîstikek Kurdî tenê me wextê em çûn Amedê me temaşe dikirin. Li Batmanê jî tune bû. Tenê li kur hebû, li Amedê hebû, li Stenbolê hebû. Ez çûme Afyonê, ez dixwazim şanoyê dewam bikim, lê li Afyonê ne mimkun e ku ez Kurdî bilîzim. Dema ez vegeriyame Batmanê, hingî me li şaredariya Batmanê ez di lîstika atolye de tenê ez lîstim. Ew jî ne Kurdî bû. Dema me yenî sahne vekir hingî vêca me karîbû bi Kurdî bileyzê. Lê wextê min ji hingî min ji Kenan wa re jî got, ji hevalê xwe re jî got. Min got ez va 20 sala şanoyê dikim lê hêz di jiyana xwe de nû Kurdî leyîstim ser dikim. Min got weke ku ez li mala xwe me. Yani tiştekî ecêb e. Hevalê min jî ferq kirin. Ya got tamam em lîstikvaniya te pir diecibênin lê ne bi vî avayî me tişkî halo nedîtibû. Me nizanîbû ev qat xweş dilêzê. Wextê ku bi serbaz dem temaşe kirin. Çimkî ez rehettir bûm. Erê. Zimanê dayikan bû ez heta 7-8 salî Tirkî nizanîbûm heta em dest mektebê kir. Em belkî gelekî me wilo bû. Wextê me Kurdî şano kir hingî ez zaf ew bûm. Yani zaf rehet bûm. Baş yani şu wê rehetî yani mega min beşê tê şildim bildim û yê rêzefilma îşev jî min tev em ê bêjin temaşe kirine. Yani rehetiya te zêde xuya dike yani. Belê. Kesekî ku te nû temaşe bike Tirkiya te belkî ronakê xerîb jî werê. Wisa xuya dike. Ez jî gotinek wisa bêjim. Yani ez çend sala Tirkî me bi Tirkî jî şano kir. Yani eglebî ji xwe me bi Tirkî şano kir derfet tune bû. Ê ku min dibînin li derve dema ez mecbûr dimînim li mektebê an li cîkî dî bi Tirkî diaxivim şaş dimînim. Divê ya me nizanîbû Tirkiya te jî heye. Bes e. Baş e. Lêga ez berî ku mêvanê min ez ê pêşî vexwendname dişînim gava ku vexwendname min qebûl kirin ez hinkî ser we lêkolînê dikim. Maşallah derfeta lêkolîna te jî hebû li ser medyaya civakî. Yani hem Twitterê hem Instagramê te zêde xweş bi kar tîne jî û şopînerê te jî gelek çêbûne tu jî weke bûye mirovekî popüler. Wisa xuya dike. Yani em şanoger ne kesên wisa ber bi çav in. Eger tu rêze filmekî wisa de nelîzî ya da filmekî wisa popüler de nelîzî zêde ber bi çav nakevî. Ger rêze filmekê dilîst ber çav dikevî wisa çi bêjim zêde ber çav xuya dikî. Vê popülerîtî çi te zêde kir, çi te kêm kir ya da tiştek te kêm kir heye? Wallah tiştê ku zêde kir diyam carna dibe kara bem herme tikanê belkî hinek tenaz bikin kêfam werê. Wekî dî? Wekî dî ez çawa bêjim yanî tiştek tiştê ku zêde kir weke ku tu dibê piçkî dî li ber çav piçkî dî te nas dikin lê ew naskirin jî dibê ne tiştekî xerab e yanî ji ber vê yekê ne tiştekî xerab e dixwazin werin ser dikê jî te temaşe bikin. Rast e. Ez vî aliyê vedimêjim. Min got min ê vê popülerîtê işte tesîrek çawa te kir vê ka te gavê xwe tavêjê ti careke difikirî mesela. Yani ez parvekirinê bikim zê dilê hineka bihîlim tişt wisa difikirî. Yani na di jiyanem de zêde tiştekî wilo çênebû ez çawa bêjim yani ez dîsa eynî ez li moxtê li sikaka li kolanê Batmanê ji min re carna dibêjin baqî baqî ez ê ba min dibêjin divê ji te re dibêjin ez wilo ecêb dimênim yani ez bê çima dibakine min lê wextê dibêjin Erdal zêdetir kêfam tê çünkü ew karakter ne ez im wextê ê ku min nû nas dikin ez wara diaxivim xwe berdim yaw divê cana divê yaw tu zaf neqomîkî yaw di jiyana xwe de an jî divê ê tu ne weke baqî ku çawa yani ez ji xwe ne weke baqî me ew rol e ez dileyzim ew dibe gerek yani tu di jiyana xwe de jî wilo bê heta li ser medyaya civakî carkê me îsyan kir wilo bi henekî min got heval no navê min ne baqî ye. Erê. Ez xwe aciz nakim basta. Min îsyan kir di bin de xwe qeherandim. Got na welat baqî heyete jê tune. Ev yani tu wek baqî nas bikin ev jî weka serkeftineke tê yani di karê xwe zaf baş dike li ber çavê insana dewsa tu wek baqî xebera te ew ku ji min re zêdetir ew ku ji min re zêdetir serkeftî tê. Dema ku dibêjin welat tu naşibê baqî zêdetir kêfan tê. Ez dibê demekî ez wê rolê xweş dileyzim lê jiyana min ne ew e. Ew rol e. Ew ji min re zêdetir xweştir û serkeftî tê. Em ê her mesela baqî vebûye em weka pirsa xwe îşev ji te bikim vêka rewşa îşev çawa barim di îro keşanekê hatî û dest bi keşana wê kiriye barim. Me dîsa dest keşana sezona duyem kir. Duyemîn îro ji xwe hê me nû dest pê kir. Çend sahne hebûn. Ji xwe ez ji wir têm. Ji ber ku min soz dabû te ji bo vê weşana zindî, min ji hevalê xwe re got, min got wela îro li ser YouTubeê weşaneke zindî heye, gerek ez harim hûn ê sahnene dî bikişênin. Ê got tamam, nexwe me sahne dî hal bikin. Hê sahneke min dî jî maye, piştî ku ev weşan ya zindî xelas be, zê dîsa çim. Me dest pê kir û texmînî 15-20 rojî dî em ê parve bikin beşeke nû. Yani en belkî mehek jî çê nizanim. Win beş hûn beşeke dikişin, diweşînin, piştî dikişin yan çend beşe par dikişînin, çi dikin? Ya sezona dawî me weke ku te me dikir, me beşek dikişand û parve dikir. Even ew piçkî zehmet çêdibû. Bêneqlê me got bere destê me de tine bê bere di beş hebin, em ê di beş herin bêneqlê. Kam bêzin ev neqlê çawa bê. Yani bere Türkiye me de di beşe me amade bin. Senaryoya ji bo sezona duyemîn tev amade yan? Senaryo amade ya. Senaryo amade ya. Lê kêm kêm carna tiştin lê zêde dibin an kêm dibin dema keşanê de, lê senaryoya me amade ya. Ji sezona dawî de ya yekemîn de ew jî ji me re zehmet bû, senaryoya me tune bû, ne amade bû. Ya ji ne ya bi rastî ne rêzefîlm jî bû. Yani dema ku şano hatin girtin û ez ji şanoyê dûr mam, lîstikvaniyê dûr mam, ev hevalê ku berê jî ji xwe ser medyaya civakî ev kar dikirin, ji xwe re vine dikişandin, tiştin dikişandin, hatin ba min deno em dixwazin ji xwe re sketchna bikişînin. Yani ya rastî ne rêzefîlm bû. Min jî min got ez ji xwe re min got wela ez dûrî lîstikvaniyê mame kaz bikim, yani ez ê çi qayî bikim, ez jî harim bawa bilîzim wana. Me ser xwezgêniyê tiştek kişand, ew tenê ew senaryo ew tenê bû, beşek tenê bû, yani sketchek tenê bû. Piştî ku ew zaf hate temaşekirin û temaşevanan gotin ya wala gereka hûn berdewama wê jî bikişênin, wilo wilo bû rêzefîlm. Yani serê me de rêzefîlm tune bû ya rastî. Erê. Vêga her karetî sosyal medya dest pê kiriye, em hinkî behsa Şildim Bildim jî bikin. Rewşa Şildim Bildim çawa vêga? We dest bi keşana wê kiriye ya wê jî? Şildim Bildim jî dîsa berî îşevê ji xwe me ew bername kişand. Ew jî dîsa wextê ev nexweşî pandemî dest pê kir. Hevalê me Gökhan hat ku projeke min halo heye. Em ji hingî zaf aciz bûn, şano hatibû girtin. Me got dikarin bikişin ka em ê biceribînin ê çawa bibe. Ew jî tiştekî xweş çêbû, me 19 beş kişandin û piştre me navberek da, navbereke mezin çêbû. Ya bi rastî ji ber îşevê jî me nikarîbû tiştekî dî bike. Ji xwe hevalê me Gökhan jî bi me re ye, ew jî alîkariyê derhênera di îşevê de jî. Wê rojeha got wela em karin di vê navberê de henî newlo her heftê, lê carna kengî em amade bin, kengî ji me re ew kat, me got wela em beşeke Şildim Bildim bikişênin. Em got çê dibe em karin bikin. Wê rojê me beşek kişand, heme parve nekiriye. Em ê wilo carna kengî em heval hatin ba hevdî, em ê dîsa beşna bikişênin û parve bikin. Şildim Bildim jî ê berdewam bike yani. Te ji xeynî va karê şanoyê te karekî tê dikî? Belê, ez mamoste me. Yani ez vê pirsa debara te van dibe, te debara xwe çi dikî, min pirsek wisa ji te bikire. Yani ya bi rastî kes li virê mixabin bi şanoyê nikarê zikê xwe têr bike. Yani me jî dixwast, yani ez jî dixwazim tenê şanoyê bikim û jiyana xwe berdewam bikim, lê ne tiştekî mumkun e. Ez mamostetiyê jî dikim. Ba çend sala li ew kolejekê me. Yani atama min çê nebû. Lê li ser medyaya civakî min cîna dît hineka nivîsandiye, min bersiva wa jî da, lê tiştekî wilo belav bû, nizam ji kur derket, dibêjin işte îxlaç bûye. Ji ber wê dest bi şanoyê kiriye. Tiştekî wisa tune, ew jî nizanim kî derxist. Gotinek wisa hat ber guhê min jî, min ji hevalan pirsî, got tiştekî wisa tune de. Yani. Vêca min çend cînî dî jî gotin çend röportaj çêbûn. Min got tiştekî halo dibêjin lê ez îxraç nebûme. Belkî ji ber vê yekê ew derket. Pişta li serê fikirî min got eceba ji kur derket. Dema me yenî sahne vekir, hevalê me yê di nav me de mamosta ew ku bûn, ez çawa bêjim. Îxraç nebûn lê 3-4 meha wan neşixulandin. Erê doz da tu bikirin. Erê. Ji karê xwe dûr ketin 3-4 meha. Ez jî mamoste me di nav wa de me demekî gotin Erdal jî ji karê xwe wî ji karê wî avêtine tişkî wilo derket. Lê ji xwe yanî ji bo ku min ji karên bavêjin gereke bistênin pêşî. Hê atama min nekirine. Bira atamam bikin pişta dîsa îxraç. Tamam îde ew zan. Erê ew zan lê dît. Vêga ez werim ser yeni sahne jî işte te yeni sahne çawa hat avakirin yani ji xwe li ser yeni sahne ez ê belkî bernameyekî de yeni sahne mijara em tenê yeni sahne bê wa careke vexwînim vêga hene kurtasî em behs bikin. Ji xênî serbaz ji xwe serbaz bawerim ger ji bo pandemiyê derfet der bikevin wê dîsa were lîstin. Wisa xuya dike. Ji xênî serbaz tişta ku li ser difikirin ya da projeyê wen projeyê we hene vêga? Ji bo yeni sahne. Erê yeni sahne erê ji xwe serî de jî min got dema Yilmaz Güney ew ji me re tiştekî cuda bû ew der. Li wirê festîval Mîhrîcanê şanoyê çêdibûn, ê sînema çêdibûn, gelek tişt li wir çêdibûn û xortê me jî ê şanoger ji nav wa derketin û ez çawa bêjim ê ku diçûn tesîra wa Mîhrîcana dibûne diçûn sînema dixwandin. Werhasil tiştekî zaf devereke zaf xweş bû ji bo me. Ê dema ew der girtin û şewitandin wilo kêmasiyek di dilê me de çêbû. Çend hevalê me Yaqûb, Serdar hin mamoste ne û parêzer hene nav wa de ez çawa bêjim ê ku wilo karine cûda dikirin. Berê jî me hev nas dikir, me bi hevdî re şano jî kiriye gelekî. Me got em ê cîkî halo ava bikin vekin û me çû ji xwe re cîk dît, me kirê kir weke ewkeke ye wilo weke bodromekê ye. Di nav de kafeya wê heye û dika wê heye, kulîsa wê heye. Ew qas cîkî wilo zaf ne mezin e. Behsa projeyê bike ez ê bila ew mijar bimêne ji bernameyeke dî re. Yanî avakirina wê û cihê wê çi. Tamam. Tamam. Em pêşî me lîstika Molière derxist cîmbî û pişt re serbaz weke bi tirkî jê re dibêjin albay kuş lîstika Hrîsto Boyçev ew jî Yaqûb hevalê me vergera kurdî kir em wê lîstikê lîstin. Projeyê me zêde yanî serê me de hebûn lê ew ev nexweşî nehêla em ê hê serbaz jî bileyzin ew jî hê di me de ye. Heta ji piştî vê pandemiyê salek çû me got me dîsa serbaz bileyzin. Erê. Me tev izin mizin her tişt tamam bû me standibû em ê lîstibûna. Berî em serbaz bileyzin berî wê rojekê êvarê xeber hat ku eva lê nehêlaya qedexe nikarin bileyzin. Û ti ewk jî ez çawa bêjim. Yanî ti sebeb jî nedane me. Erê dibêjin korona lê belê her tişt yanî jiyan berdewam dike tenê nahêlin şano li Batmanê werê lîstin. Rast e ji xwe mijara vê çand û hunerê û koronayê zaf tevlî hev yanî Belê belê. Kes jê fêm nake wisa. Vêga ez çend pirsê temaşevan hene ez di sureta ez wan jî çendeka bikim. Hevalekî bi navê Alî Çelîk. Belê. Wisa pirsê gotiye qirmizî çizgiya te şanoyê çi ye xeber? Qirmizî çizgiya min şanoyê dibe ew kibe tiştê ku tu ser dike dileyze ji dil be. Yanî çawa ji dil be? Yanî ne rol be. Yanî temaşevan gereke ji min re bêjin nebêjin ev dileyzê. Bêjin ev ew e ez wê zaf dixime serê xwe. Ew ji min re qirmizî çizgiye ji qewlê. Elî ve. Dema tên min temaşe dikin yekî zarokek hat ji min re got goya ew hevalê dî ew ê li ser dikê sankî ew dikirin ez bera xwe dubare dikirin lê ê te dihate bîra te te wilo digot yanî ji re ji dil hatiye ew tiştekî xweş e ez dixwazim ji wan re ji dil werî. Pir baş e. Êga Araf Tiyatro pîrozbaya xwe şende. Spas dikim. Araf Tiyatro jî li Batmanê ew jî şano dikin, ew jî hevalê me ne. Ez ê pirsekê bi ya şanogerê Batmanê jî pirsekê pê pêve girêdim zê navê gavê jî bipirsim. Ew jî bila ew jî bimînin. Qala wê dikim. Hevalekî bi navê Aras Rizgar wisa pirsiye gotiye pirs nîne lê ez destxweşiya mamoste Erdal dikim. Karê xwe pir baş dike hêvî dikim em wî bêtir karibin bibînin. Wisa gotiye. Spas dikim. Em dixwazin ev nexweşî biqede xelas bibe an kêm bibe em dixwazin ev temaşevan tev werin li sahne me temaşe bikin. Hêvî dikim ku zû biqede û zû em teva bigihîjin temaşevanên xwe. Vêga em her navê Araf Tiyatro jî derbas bû em ez werim ê pirsa xwe. Yani li Batmanê çend komên şanoyê hene û her zêdetir jî dibin yani dema ku ez hatim çiqas kengî bû 2010 bû 11 bû sal hatibûm festivala ya şaredariyê çêkiribûn singê hatim Batmanê hingî wisa hejmara komên şê wisa ne gelek bûn yani çendek hebûn işte ya ku dikirin lê vêgan ha tişta ku ez dizanim yani tişta ku ez dizanim hejmar bêhtir bûye yek bi yek wana ji bin sê ku tiştêm de ritûel heye hûn hene araf heye yek hûn hane yê bira min jî qusura min nêrin ev wisa tov erê rast e hûn ev kom hûn hemû cana wisa lev digihin ev dûr wisa fikirê xwe û parve dikin yan jî wisa ji bo festivalekê karekî marekê dikin saga. Erê ji xwe em ne dûrî hevdî ne jî yanî cihê me jî zaf nêzîkî hevdî ne yenî sahne heye ê ku têne bîra min tov, araf, rîtuel û yeke dî jî vebû berî pandemiyê nîsk performans û ê ku belkî navê wan nayîne bîra min jî Rast e. Zêde ne li Batmanê şanoger jî bi rastî şanogerê gelek gelek hêja jî hene. Em çend car e ji xwe em têkiliyê de ne em tev hevalê hevdî ne em hevdî nas dikin ew tên şanoyê me temaşe dikin em diçin ku lîstikê me ne eynî rojê bin em diçin lîstikê hevdî temaşe dikin ji xwe mesela ew jî tişkî baş e. Hê mesela em me ji hevdî re ku em nebêjin jî Mesela em rojê înê dileyzin. Şanoyeke dileyzin dibe wala lîstika yanî sahne înê em jî rojeke dî bileyzin. Yanî bere temaşevan werin me jî temaşe. Û ew têkilî nav me de heye ji xwe tev hevalê hevdî ne. Û ya bi rastî weke ku te got me dixwast em ew kekê jî bikin weke wilo festîvalê em tev herin li ser dikê hevdî bileyzin. Lê nalet lê bibarê ev korona nehêla em tiştekî jî bikin. Rast e. Pişta me hemû eşkan yani ser dikê û sohbet dike. Hevalekî wisa pirsiye tu heval nas dike aram gotiye ka bila picek behsa wan rojên ewil bike. Te wisa serpêhatiyeke te de bîraneke te wisa Em ku cî de werî bîra te. Heye bila aram jî em jî bikin pê. Newlo. Ya ku komîk pê çêtir e ji me re. E wala te wilo di carekê de pirsî yanî zaf ew kene nizam bes qala kîjanê bikim. Ez aram aram binivîsê. Ez tişkî wisa bêjim yanî tiştekî wisa ku net hesabê te de li ser dikî hatiye serê te û pişte te behs kiriye tu gelekî pê keniye wisa. Ya da tu pê êşiya ye. Ez pê êşiyam, ez ji dil jî êşiyam. Ez ketim carekê ji dikê, ji ser dikê ketim erdê. Li ku dê jî bilind bû. Dema ez li Afyonê bûm. Vêca hengî ez wilo ew kirim, hengî ez gêncim jî min berê pişta xwe wilo daye temaşevan û ez tişt nadibêjim wilo paş ve diçim. Carekê meyzan hevalê min ê ser dikê tiştekî dît ki yanî tiştekî ku Ji min re got hop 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 hop. Min got ya kav çima dibêje hop hop sankî tiştekî halo tune bû. Û piştre min tawanê ew kê dîtin. Ê dikê dîtin ez ketim û temaşevan jî dibêjin yaw ev çiqa xweşik lîst ew dibê qey ew ka yanî rol e. Û carekê jî ez ew kekî ez di lîstikekê de yekî mirî dileyzim. Yanî temaşevan dibêjin qey mirî ye. Heta perdeya pêşî diqede ez mirî me. Dirajine min, min dixine dolaba ji wir dibine wir, dirûnênin û cila li min dikin. Lê ez mirî me, ez nikarim tiştekî bikim li ser dikê. Tiştekî gelekî zehmet bû ji bo min. Lê çavêm girtî jî min ew kok kiribû. Yanî min zanîbû, min digot ha vê da êm xine dolabê. Ez elimî bûm. Em 50 care goyek bilêzê di elimê, çavî girtî be ji di elimê. Carkê meyzan tiştekî cûda bû. Lê ez nizanim, ez nizanim çi bû. Yanî ez dibê wela gereke ev nebûbûna lê çi çavêm girtiye gereke yek mizav ke lê kes mizav nake ez ha wilo diçim. Ez çim ez mirî me nikarim çavê xwe jî vekim. Carkê meyzan dengek hat got gurm. Min got îşala ev deng ne ji serê min tê. Ez ketime erdê yanî hevalê min ê lîstikvan bi şaşîtî ê min bi dolavê bike min gotiye qey wî daliqandî bi dolabê ve ez ketime hewî jî ji min tine. Min got gurm ez ketim serê min li erdê ket ez mirî me nikarim dengê xwe jî bikim. Hate ber serê min divê ya biborîne ez nikarim bigirîm nikarim tiştekî bêjim. Ahengî serê meşiya ez gêj bûm wextê navber dibe perdeya duyemîn gerek ez bi hişê xwe ve werim ez nikarim hişê xwe ve werim hiş çûye. Ve kolanya anîne li rûyê min dikin avê li rûyê min dikin bi qiro ê lîstik dest pê bike min got wala ji dil mirim ez nikarim bileyzim. Ez ê perdeya duyemîn de jî mirî bim eleqem ji we tune. Wala baş e. Vêga Hüseyin Zêdo bi navê hevalê Kusa gotî silav û rêz ji we re em gelekî ji lîstika sêrbaz hez dikin. Hêvîdar im ku di demeke nêz de dîsa werê Mêrdînê. Wala em Mêrdînê em leyîstin lîstikeke gelekî xweş bû. Temaşevan jî gelekî baş bûn. Ez silavê xwe ji Mêrdînê re dişînim. Baş e, em jî silavan dişînin. Êga ez werim pirseke min heye ji ser û ez vê pirsê min ji xwe re gerek ji her mêvanê dipirsim. Ez dixwazim mêvan ji xwe pirseke bike û bibersivîne. Îca dora te ye. Ev tiştekî zehmet e ya. Yek wilo disekinê. Newlo vêga dema em mamostetiyê dikin barike tu jî mamostî. Hevalekî me hevalekî min mamoste ji gotibû pirsekî ji xwe bikin ji şagirdê xwe re gotibû pirsekî ji xwe bikin û bersiva wê bidin. Hate ba min goya min ji gotiye pirsekê ji xwe bike û bersiva wê bide 50% standiye qurik. Ji pirsa xwe. Ez jî ditirsim vê gazê pirsê bikim. Lê ecaba ez ê bersivê karibim bidim. Yani nizanim te li bername borî temaşe kirin de heval ji pirsa temaşe yani temaşe hewce nakir dirêj be. Ez yani ez dixwazim ez vê pirsê bikim ez dereng dibînim ji her tiştî re dereng dimînim nizanim çima ye ji ber ku em li vî welatî ne yanî bindest in em nikarin rehet her zimanê xwe xeber din an ji ber çi ye nizanim lê ez di jiyana xwe de her tim dereng mam. Yanî belkî şanoyê re ez dereng mam an jî yanî belkî ez ew kê nakim çawa bêjim zêde cesareta min tune. Yanî ê derdora min hevalê min mesela Aram Paskêdî pirs kir wa çend cara ji min re digot Alan digot û Ridwan hevalê dî digot yanî bere te bibînin temaşevan bere te bibînin were Stenbolê tişna bike çima tu tenê li Batmanê yî ez wê biryarê qerarê nikarim bidim ez zehf dereng dimînim ew ez ji xwe dipirsim Erdal çima tu dereng dimînî û bersiva xwe didim nizanim. Zilam ki bêxîret tu bêxîret zilam ki ne ji bêxîretiyê yanî tiştê cudakirin ji min re piçekî ez ditirsim bawer ke tirs tê yanî ji min re. Ez wextê jiyana min diguhere ji alîkî yanî ferq nake hema çi bibêjî wextê tiştek di jiyana min de diguhere ez wilo tirsek dikeve dilê min. Ecaba ê rast here an naçê. Ê çawa bibe? Ez zêde zêde vê dixime serê xwe, ev jî kêmasiyeke min e. Xwezî ne halo bûna, lê mixabin wilo ye. Em çuka hele. Ne wilo? Her kesayeta her kes nakeve. Min ji hevala pirsîm kuma ji Erdal çi pirsîm yani mesela şekir gotin ku Erdal got dema dersxana xwe de zehf got stand up wî hebû. Te bi zarî mamosteyê xwe dikir. Aramo got, kî got? Kê got xem nakira çend? Na, Aram got, yan jî an jî Alan gotiye. Erê. Vêce got goma vêga vêga te jî bûye mamoste û serdem guherî sankî û heyat heyfa xwe tetlînê vêga xwendekarê te jî bi zarê te dikin. Xwendekarê min piştî ew kê bi rastî ê ku hiş ew kê dikirin hiş şanoyê dikirin hatin min temaşe dikirin zaf kêfa we ji şanoyê re dihat lê piştî ew kê îşev zêde zêde bi zarî min dikin. Yanî ne bi zarî min dikin, zarî karakterê min dikin. Erê erê. Zêde zarî min dikin lê kêfa min tê ez ew nakim yanî. Çunkî wextê ez jî li dersxanê bûm min jî zaf bi zarî mamosteyê xwe dikir. Tiştekî xweş e. Erê. E baş e. Xwe vêga Erdal em gehiştin dawiya bernameya xwe gotineke ku tu li civatê zêde bikî ger hebê kerem bike. Bername qediya. Wela bi qey wext zaf zû çû ya. Erê zû çû. Hê me nû dest pê kiribû. Çi qas ne dû dirêj bû qas baştir e ji me re ji ber ku. Na xebera te ya. Xebera te. Yanî xweş çû sohbeta te hingî xweş bû min ferq nekir ku wext ev qas zû derbas bûye. Mala te ve yana. Ya te jî. Ê gotineke te heye? Gotineke min ez tevaş berî ku Erdal gotina xwe bêje eger pirsên temaşevan hebin ku li civatê zêde bikin ez dikarim wî jî pirsim. He çê dibe karin. Em ê xatirê xwe bo bixwazin. Goçê bin karin bipirsin ji xwe peyam tên. Ha pêşî gotineke te hebe tilê zêde bike eger nivîsîn ez ê pirsim eger nenivîsin em ê xatirê xwe ji wan xwazin. Îşev jî bes e. Ez spas dikim ji bo wê weşanê ez zaf kêfxweş bûm. Spas xweş. Yanî gotina min ez dixwazim ez qala vê dikim her cî nizam dîsa behs bikim behs nekim. Li ser Twitterê jî carekê dî min behs kiribû yanî ê ku ji xwe me behs kir me got şano yek nikare zikê xwe têr bike. Tişt dibêjin ev weke ne weke rexne ji min re tê ev tiştekî dî ye. Yanî mesela wextê ku dibînin ê ku karê hunerê dikin ne tenê şano jî. Ê ku zikê wa têr dibe an jî jiyana xwe tenê ser hunerê berdewam dike ne bi kurdî jî tirkî hem jê re dinivîsênin yan li cîna divê bu değerlerini satmış. Çima zikê xwe têr dike? Ew ji min re zaf ecêb tê. Yaw ez dibêjim ka çi kiriye mesela çima di tiştekî halo jê re dibêje ê dibe eva hevalî birçî ne ew têr e. Ê yaw bere vê pirsê ji pêla tu vê pirsê dike pirseke dî bike bê ev çima birçî ne. Ê ku hunerê dikin bere zikê xwe têr bikin. Tu çi dixwaze ji wan re ji wan? Divê na ê ku hunerê bikin yanî belkî wilo dîtine heta vêga ji wan re tiştekî ecêb tê ê ku hunermend in zikê xwe têr bikin ji wan re ecêb tê divê gereke ew ne têr bin an yanî ji min re ecêb tê min xwest ez piçkî qala vê bikim û wekî dî jî me bêriya şanoyê kir ya bi rastî yanî me bêriya dikê kir erê vêga em lîstikvaniyê dikin ser medyaya civakî lê cihê min şano ye ez ser şanoyê rehet im. Ez hêvî dikim ku ev nexweşî biqede an kêm bike şano dîsa bibin em derkevine ser dikê û temaşevanê me werin me temaşe bikin. Em jî hêvî dikin. Vêga pirs xuya nakin Erdal em xatirê xwe ji temaşevanan bixwazin. Erê wala çê dibe çimkî heval jî li min digerin ez ê harim. Benda te ne. Li benda min in ew keşana me ê dewam kir ez ê çim setê. Baş e nexwe. Temaşevan nêca em vê heftê jî gihiştin dawiya bername xwe. Em ji mêvanê xwe Erdal gelek spas dikin ji bo ku beşdarî em neşikandin beşdarî bername me bû. Ji kerema xwe piştî bername wê ev bername li ser YouTubeê wek her car bê barkirin. Kanala me YouTubeê bişopînin. Ez xwe ez vê gotinê betilîm bişopînin bişopînin bişopînin. Û belav bikin. Eyba û belav bikin biecibînin jî. Em ê hefteya pêşa me em ê mêvanekî nû dise bên hemberî we. Heya hengî bimînin xweşiyê de. Şeva bimînin xweş, bê şano nemînin. Şev baş. Şev baş. Erdal tu bisekine ez weşanê bisekinîm.